Jiyana me bûye cil û şikil, meşrûb û pere û çiqara, storî li met'ama û seyara. Dê ka werin em binerin, em êdî çawa xwe didine xuyakirin yan jî wek tê gotin mezahir di mujtemeyê me de çawa ne? Dem baş temaşevanê me nî hêja xelekek nû de ji programa we programa Kurd Show dê ka werin em tev de binerin. Îdî em çawa dikin, em çi li xwe dikin da ku em pêşiya xelkê xwe bînin. Îdî keçikê me her heftî çine sûkê. Nehdeh dest cil dikirin. Gotibêje wa û nê çikine ji vilqa cila wê bêje pepûkê tu dixwazî min nav hevalê min de kêm bikê? Rehma Xwedê li pîrika te bê. Her ew kiras xiftan bû. Pê çû dawat û eza û civata û her car hevalê wê digot nê de çiqa xweşik e û fistanê te. Te ma heqel te tê xwe li te dixwê. Û ji xwe em xort, ji keçika xirabtir li me hatiye. Her patron û qemîsek me saet û botek ser te tebqandiye. Erê kuro, rehma Xwedê li kalkê te bê. Nefsa qunderê çû dawata û çû şixul û pê çû gokê jî dilîst û got çûba camiyê dikire bin çengê xwe de ji bo kes nedizî. Na û ne marke jî bê li xwe nakin. Nike û Adidas û Tommy Hilfiger ne me fersê fêm kirin. Bes kûçî. Ne law tê bîra wextê em zarok bûn got me dibakirina kûçika me û delean me dibakir kûçî. Ma yê me me a bizina jî bê marka. Û ji xwe por. Rebenê keçika rastî ne dawatek bê ya heflek bê naçin pora xwe çênakin û heke çê jî bikin her navî dîsê heyva carek e. Lê em xor. Her sibeh divê em herine cem hela. Terefa sifir lê din. Bilem eynin weke mastarê derxin. Rihê bihecirênin tûj bikin û birha jî rast bikin û maskekê jî li we cih bidin, bi Xwedê gelek nema keçikno em mikyacê ji we bistînin. Meşrûb û çixare bûye mufaxere û na û geleka berê xwe daye heşîşê. Çi xort û çi keçik ferq nîne, musawat e li vir. Ne law heta berî du roja we ji min pirs kiribane, heşîş çi ye min î gotiba gaye li nav erdê ye. Û ji xwe va storya ez ba ecandime. Keçê law heke çûyî mala hevalê xwe we destê hevdu girt û hevdu maç kir. We çi kir we çi nekir nedeyne ser storya xwe ji me re ne xem e. Xwe bistrêne ji bo em jî te bistrênin law. Û heke tu wî rabûne hevdu va meqte'ê pîsan û şilawê ya TikTokê hemûka nedeyne ser hala xwe. Wella em ji we eqidîne basa basa. Û tu jî efendî bila ez bi tolatê te ser Instagram û Snapchat nebînim. Tu derketî bi yekê du ew sê ew deha re derkeve. Ya hûn herin hûn çi dikin bikin bes veşêrin veşêrin. Neçin eynek eynek xirabiya dernexin. Piçkî fedî kin fêhê dikin. Walla wextê ez emrê we de ez bi du xara re bihîbane ji kêfa min da ber lotka. Niha tu sûretê xwe bi deha re neşirênê û hê çi bêjim wa. Û ez merezî kirim. Heta vê dova elimê ez bi ecandim û em gihane dawiya heleqa xwe û mala xwedê ava gojo axlasim. Hûn bên di kêf û xweşiyê de heta xelkek nû ji programa Kurd Show.